ev der gundê Qerequyê ye. Gundê Qerequyê li başûrî bajarokê Dirbêsiyê li ser rêya Hisiça Dirbêsiyê dikeve. Derdora 18 kîlometran li başûrê bajarokê Dirbêsiyê dikeve. Gund ji derdora çel malî pêk tê, şêniyên wê derdora 25 kesî ne hal hazir. Piraniya xelkên vî gundî weke piraniya gundên Rojavayê Kurdistanê di çandinî û sewalkariyê dikin. Navê gund Qereqoy bi koka xwe Tirkiye. Ew jî dibe şapêk tê. Qere wate reş, qoy wate bîr. An jî bîra reş. Li gor kal û pîrên go ji destpêka bicihbûna wan li vî gundî di navarasta gundê bîrek bi kevirê reş hatî pêçandin, tê texmînkirin ku navê gund li wê bîrê hate bikirin. Ji ber cihê wê guncav û ava wî, gelek êl û hozên herêmê xwe li vî gundî girtin û lê bicih bûn. Lê ji ber derfetên jiyanê û xweşkirina jiyanê gelek kesan gund terk kirin û koçberî navenda bajarên Kurdî yan jî bajarên Sûrî bi giştî bûn. Niha xwendekar li dibistanan bi zimanê Kurdî dixwînin, di vî gundî de gelek derçûyên zanîngeha û peymangeha jî hene. Gundê Qerequyê di perçeyê yan jî di Qerequyîne, Qerequya Jêr a mezin niha got wek hûn dîmenê wê dibînin û Qerequya Jorê yan jî Qerequya biçûk bi malên xwe li cem wî hewzê avê dikeve. Ew jî ji 6-7 malan pêk tê, pismam û mirovên vî gundê hanê ne. Ev dîmen taybet ji bo qenala Mamoste Elî Kolo hatine kişandin. Gelek spas ji bo tomarkirina arşîfa û dîroka gundên Rojavayê Kurdistanê. Ez Behzat Emo dîmen me dikişandin. Gelek spas ji bo we teva.